hatine. Niha li vê derkê hinek. Navê min Kurdistan Koçer di serî de em vê konferansa yekemîn a jinên Kurd li Rojavayê Kurdistanê li malbatên xwe yên şehîda pîroz dikin. Her wiha li hevalên ku îro di çeperên herî pêş de beramberî dijminekî ewqasî hov şer dikin em li wana jî pîroz dikin. Ev bû 13 sal e em di nava şerekî pir dijwar de rû bi rû ne. Ji xwe em ji vî şerî ne dûr in. Rojane em di nava şer de jiyan dikin. Îro kombûna va hevala taybet ji hemû jinên ku di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de taybet di Rojavayê Kurdistanê de li vir kom bûyî. Em wekî hêzê jin YPJ em xwe wekî serkeftinekî mezin bi dest digirin dest. Bi coşekî û heyecanekî mezin îro wexta ku em dibînin ked û berxwedaniya YPJ îro encamê wê Hejmarekî pir zêde jin ku bûne ev bi serê xwe şoreşeke mirov dikare welê bi nav bike. Ji xwe ev konferansa he hedef û armanca wê ji bona ku jin di Sûriya nû de çawa rol bigire yan jî em ê çawa cî bigire. Ji xwe ev destûra hatî erêkirin di aliyê me jina de. Taybet wekî hêzê jin, parastina jin YPJ em qebûl nakin. Hêzekî ku tu şer'iyeta wî nîne, hêzekî ku jin tê de rengê wê, nasnameya wê, hebûna wê di wê destûrê de tune be, ji xwe em wêna tu carî qebûl nake, em hezim jî nake. Li ser vî esasî îro bi hebûn û bi yekîtiya hemû jinên Kurd yê ku li vê derê kom bûne, Pîlanê ku di demê pêş de wê çawa be ya ku ji me tê xwestin di vê pêvajoya hesas û girîng de em hemû jin bi yek dengî, bi slogana Jin Jiyan Azadî, bi yekîtiya xwe em bikaribin ji vî dijminî re bibin bersiv. Ew serkeftinekî herî em ê bikaribin qezenc bikin. Car din ya ku herî girîng ya ku li ser milê civaka me hem hemû qadên me yên Civakî, dezgehên me yên di nava civakê de kar û xebat didin meşandin, pêwîst e hêza xwe ya parastinê daha hişmendiya xweparastinê xurtir bike. Ji ber ku îro bi saya berxwedaniya wan şervanan e em îro li vira kom dibin. Car din em vê konferansê em li tevahî hevalan pîroz dikin û li hemû jinên cîhanê ku her çar parçeyê Kurdistanê jinê ku îro di malbatê de em li hemûyan pîroz dikin.